Hevalên hêja merheba ji we re. Aniha ez ê hewl bidim ku hinekî li ser wateya apologetîkê rawestim û ji we re şîrove bikim. Wekî zanîna we ye ku ev têgihekî felsefeyî ye. Heta ji destê min were ez ê hewl bidim ku ji bo we şîrove bikim. Pêlê çawa ku me got, ev têgihekî Yewlanî ye û bi nêrînek giştî di wateya parêznameya li hemberî rexneya dijminane sext û rûxînêr de ye. Tamamiya rê û rêgehên ku ji bo parastina hînweriyekî hatiye bikaranîne. Wateya xwe ya dûyîm jî helwesta teolojîk a ku dixwaze çavkaniya baweriya Xwedayî bi rê û rêbazên aqlî bipeytîne. Helwesta ku dixwaze bi rê rêgeh û dilên aqilane li hemberî rexne û nerazîbûnên kulîdî jî dîn û dogmeyên dînî pêk tên raweste. Bi neşaxê teolojiya xrîstiyaniyê ku dixwaze dogmeyên dînî bi delîlên aqlî biparêze û wan wiha jî şîrove bike. Wateya xwe ya dûyîm jî apologetik di sistemên teolojîk yên Katolîk û Ortodoksî de xwedî cihekî giring e. Lêbelê protestanî apologetikê red dike û li hemberî aqil pêşikiyê de baweriye. Girêdayê vê xalê ji oldar û ramanwerên ku ji bo têgihiştina dînê xrîstiyaniyê kar kirine û xwestine ku xrîstiyanî li hemberî felsefeya pagan biparêzin re apolojîst tê gotin. Xoşewîst Justin, Tatianus, Athenagoras, Irenaeus û Tertullianusî çend apolojîstên sereke ne. Li gor baweriya apolojîstan li dinyayê şopên aqil û nîzamê hene û lewma jî ev yek sebebê yekêm nîşanê me dide. Ev sebebê yekêm baş, edeletxwaz, naguhêr, bêdestpêk û bêdavî ye û lewma jî çavkaniya jiyan û hebûnê ye. Dîsa tê gotin ku sebebê yekem bi nîzam, hêz, başî û gewremendiya xwe li derveyî zanîniya mirovî ye. Li gel vê yekî jî ew heynîkê rasyonal e ku em ji nîzam û armançdariya dinyayê têdigihêjine wê rastiyê. Li gor apolojîstan, afirandina bêdestpêk û bêdavî berhemeke başî û hezkirina Xwedê ye. Mirov xwedî îradeyeke azadin û xwedî gunehekê pêşînin. Wate mirov gunekar têne dinyayê. Li gel vê yekê hege mirov li gor ferzên xrîstiyaniyê bijîn, dikarin xwe bigihînin Xwedê.